Em derbasî pêvajoyekî nû dibin, hem di warê leşkerî de hem wekî herêm di her warî de ku pêvajoyekî nû ku em tê re derbas dibin. Li ser van bingehan di konferansên me ê YPG û YPJ de biryarê ku hate girtin li ser esasê di gerîlatiyên nûjen de em bikaribin nûbûyînekî bidine avakirin û bi vê re ji bo pêvajoyên pêşerojê em bikaribin daha xurt amade bikin. Ji ber her çiqasî ku serkeftinên li ser vê axê hatin bidestxistin, taybet Şoreşa Rojava ku heft salê xwe yên şoreşê taybet pêvajoyên şerên herî dijwar ku me li paş xwe hiştin, lê xeteriyên ku hîn daha mastir ku em pê re rû bi rû nin, taybet van rojên ya jî van mehên dawî ku em tê re derbas bin, piştî ku serkeftina li hember DAIŞ ku hate bidestxistin, dewletên dagirker yê ku desthilatdar li Kurdistanê yê ku hêz didan van çetan, ema bi têkçûyîna DAIŞ hêviya wan bi bin ketin. Ronahiya. Ronahiya. Felsefe Rêber Apo da. Felsefe Rêber Apo da. Ji bo netewa demokratîk. Ji bo netewa demokratîk. Û Kurdistanekî azad. Kurdistanekî azad. Ez ê tekoşîn bikim. Ez ê tekoşîn bikim. Li dijî hemû êrişên derve û hundir. Li dijî hemû êrişên derve û hundir. Ez ê parastina rewa esas bigirim. Ez ê parastina rewa esas bigirim. Li ser esasê perwerdeya ku. Li ser esasê perwerdeya ku. Dibistana Şehîd Şêvîn de hate dayîn. Dibistana Şehîd Şêvîn de hate dayîn. Ez ê bi cesaret. Ez ê bi cesaret. Disiplîn û biryarbûnekî xurt. Disiplîn û biryarbûnekî xurt. Tevlî bibim. Tevlî bibim. Li ser van bingeha. Li ser van bingeha. Ji Rêber Apo re. Ji Rêber Apo re. Şehîdên şoreşê re. Şehîdên şoreşê re. Gelê me yê welatparêz re. Gelê me yê welatparêz re. Û ji hemû hevalên xwe yê tekoşînê re. Hemû hevalên xwe yê tekoşînê re. Li ser şeref û çeka xwe. Li ser şeref û çeka xwe. Soz didim. Soz didim. Soz didim. Soz didim. Soz didim. Soz didim. Sax bî. Sax bî. Sax bî. Sax bî.